Me hîrî ser ew karesata mezin, ew cînosayta mezin ku xiyanet beramber xelkê Şengal, Êzîdxanê û Êzî hatiye kirin, me behs kir ku ev e tenê qeziyeka hizbî nîne yan qeziyeka eskerî nîne ku hindek layan li ser giringê pê den, belku qeziyeka mêjûyî ye, qeziyeka wijdanî ye, qeziyeka însanî ye, qeziyeka yasayî ye, qeziyeka nîvdewletî ye. و Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê bi vî çavî dinêrîte çawaniya çareserkirina Şengalê. Bêguman beref hilbijardina jî çîn و me pê xweş e yanî xelkê Şengalê dengê xwe bidene wan kesayetiyan, wan nûneran ku bişên çarçovê hizbeka mezin weko Yeketiya Nîştîmanî Kurdistan li Bexda dîfaê li Şengal bikin و hewl bidin bo qerebûkirina madî و manewî ya Şengal. Siyaset û stratîciya Êkhetî Nîştimanî Kurdistan ser mesela Êzidiya û qediya Êzidiya û qediya Şingalê ku çi li bernamecê wan de ji xelkê me re diyar kirin. Xelkê me jî bi rastî spasiya wan dikin pişklekî berfireh hatin hadir bûn û guhê xwe dane vê semîranê. Em dixwazin ev semînar li berdewam bin. Û bîtir seredanê di wan Şingal re hebin. Bi rastî me divê yanî ziyaratê di wan Şingal re mustemir bin. Çira Şingal e mihtac e meselen endamê qiyadê ke bên demekî ji van kadira re çê bikin, bizanibin ev kadir ka çawa karê xwe yê întîxabata bi rê ve bibin. Û ez bînim serdana wan ne ji ber întîxabata bû belê ji ber karîseta Şingal bû.